Yekser ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Mihemed Zekî bavê zaroka revandî ya bi navê Sîmav li gel me ye. Birêz Mihemed dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin ji dema ku keça te hatiye revandin heta roja îro çi zanyarî û agahiyên we li ser wê û çarenivîsa wê hene? Belê dem baş bira. Dem baş. Weke wek da xuyakirin tarîxa çûna wêna sihê heyva yeka ye. Heta weke îro hîn tişt zanyarê me li ser wê nînin. Ku de çûbê, ku de birbin em nizanin. Keça min weke hûn dizanin qasir e, 14 salî ye. Birna wê ji dibistanê birna. Bi rêya va ciwanên şoreşger ewa biriye. Belê. Heta wek îro ti zanyarê me li ser nîne. Her li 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 Girkêlegê hate revandin, li ku derê bû? Yanî ji pîşiya mal bû, li bazarê bû, li ku derê hate revandin? Belê, revandina wê li dibistanê hatiye revandin. Ew jî weke sefa niha bû diçû medresê li wê dê hatiye revandin. Belê. Dema ku hatiye revandin hevalên wê li gel tune bûn, çi dibêjin heval heger eger hin agahî di vê derbarê de hebin? Hevalê wê yeke tenê li gel wê bû. Mixabin bi rêya wê jî hate birin. Ew navê wê ne Rojîn Şahîn Smaîl bû. Tenê hevala wê ew bû. Vê talê me zanîbû inu ew li gel wa vî vî karê nê dikê. Ew ê li gel xwe bir piştî du heyva vegera û keça min heta weke îro nevegeraye. Kîjan karî dike birêz Mihemed? Nizanim eger tu hinekî baş zelal bikî ji me re. Belê, zelalbûna wê vî karê nê dike, xelk zarokê biçûcik tevlî van kesa dike. Belê. Baş e tu dibêjî ciwanên şoreşger revandî, keça te revandine. Tu çû li cem wan, te ji wan re got, bersiva wan çi bû? Belê, bersiva wana gelekî xwe bi ser de nedan ewilê. Got ebed ilmê me jê nîne û te agahiyê me ji vê tişta hinînîn. Me gelek cara muracea wa kir. Bes xeber ji me re hat in û wa biriye serê 100% em dizanin rêya wa re çiwa. Me gelek hewl da em xwe bigihîne wana. Me girhê xwe kir li esayîşa Girkêlegê. Em çûne navendên PYD'ê li Girkêlegê. Em çûne navenda ciwana du car û sê car û çar car. Me muracea wa kiriye ewana bersiveke baş nedane me. Wekî dî em li Qamişlo me gelekî pirsiya. Her li esayîşa giştî ya Qamişlo. Mixabin, Asayîşa Giştî ya Qamişlo digot me ev kesê hinê xeta sor e, em nikarin bi ser wa de jî herin. Yanî behsa behsa ciwanê şoreşger dike asayîş. Belê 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 belê. Û ya ya Girkêlegê çi çi ji te re gotin asayîşê? Asayîşê me me gilihê xwe bi rengekî fermî li cem wa kiriye. Belê. Ewa gotiye em ê lê bigerin. Bes heta weke îro hê ti Ti cewab nekirin destê me de. Ev bû piştî pênc meha ji windabûna wê ne, ne ne nediyarbûna wê. Ji kengî ve hatiye revandin birêz? Ji sihê heyva yeka 2022 de hatiye revandin. Belê. Yanî ji wê demê ve heta niha tu peywendî, têkilî, îtisal tiştek çênebûye? Mixabin tu îtîsal çênebû û em jî gelekî me lê pirsiya. Weke min ji te re gotî, Asayîşa Giştî ya Girkêlegê, Navenda Ciwanên Girkêlegê, Meclisa Mehelî ya Girkêlegê, Navenda PYD ya Girkêlegê, her wiha li Qamişlo, Asayîşa Giştî ya Qamişlo, Navenda Jina li Qamişlo ew dibêjinê Kongra Star. Belê. Belê ew ofîsa mafên zaroka heye li Qamişlo. Yani min dixwast birêz birêz Mihemed min dixwast pirseke di vê derbarê de bikim. Ofîsek heye dibêjin em zarokan diparêzin, zarokan vedigerînin eger zarokek jêr 18 salî hebe eger giliyek hebe em ji wan re guhê xwe yanî tu çû wê derê çi ji te re gotin te ji wan re çi got? Mixabin belkî tenê bo ragihandinê ne ew mekteb tiştek ji me re nekirin. Belê. Baş e birêz birêz Mihemed. Cem wa kir got em ê peywendiyê bi we re kin heta weke îro hê ti peywendî nekirine û hê negotine me xebereke baş negotine me. Dawîn car tu kengî çû mekteb mekteb himyat tufûle? Belê. Dawîn car tu kengî çû ev nivîsgeha parastina zarokan? Min zêdeyî du car û sê car min li wa vegera me. Ew ofîsa parastina zaroka her li Qamişlo û ya Hesekê jî. Ez çûme her du ofîsê wan a. Tiştek negotine min, nexistin destê min de. Tenê gotine me gilhêta hildaye cihê manî heta weke îro yê tiştek xuya nekiriye. Em çûne ofîsa mafê mirova li Qamişlo. Em çûne navenda ciwanên şoregeş li Qamişlo. Em Çûn weke dibêjê navenda heqê jina li Qamişlo, kantona Cezîrê dibêjinê de. Li Hesekê em gelekî pirsîn, ew jî navendên eskerî hebûn me gelek lê pirsîna şî me nekirin, xalên eskerî bûn. Ya herî girîngtir em çûn mekteb elaqat Qesedê, me li wê dê girhê xwe kirin. Ewa jî gotî em ê bi we re arîkar bin heta Hedekî ewa jî hîn ti xeber ji wa xuya nekiriye. Em çûn qerargeha giştî li Hesekê, me li wê dê jî. Mixabin weke hûn jî dizanin û hemû dizanin ew îtîfaqî heye qesedê weqandiye inu zarokên jêr 18 salî nebin. Belê. Lê mixabin em dibînin Sala 2019an ew rêkeftin hate îmzekirin. Belê. Baş e birêz Mihemed, banga te, nameya te, axaftina te ya dawiyê di rêya kenala me re tu dikarî bikî, kerem ke. Banga min ji va kesê ku karibin arîkarîkî me re kin, him li vê dê li rêveberiyê û him hek bi rêya munezemata bê. Weke bêjê hedekî ji va va kiryara re deynin ev zarokê piçûk bes bibin. Yanî hem keça min û keça zarokên xeyrî min jî diçin. Em hêvîdar in bi rêya kenala wa dengê me bikin û karibin keça me ji me re vegerînin. Belê. Em jî bi hêvî ne ku keça te û her keçek, her zarokek revandî ji malbatê re were vegerandin. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Zekî bavê keça revandî ya bi navê Sîmav ku li bajarokê Girkêlegê ji aliyê PYD'ê ve hatibû revandin. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.